Stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me yê hêja li her derî dembaş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr yek e, fermo girngtirîn sernûçe. Rawêjkarê Encûmena Ewlehiya Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî ragihand ku jê derên piştevaniya madî ya rêxistina DAIŞ ya terorîst bûne nehînî û şer hatiye guhertin. ENKS gefên êrîşa Tirkiyê li ser Rojhilatî Firatê şermezar kir û dilgiraniya xwe ji biryara Trump derbarê vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê anî ziman û Trump jî radigihîne ku welatmedin wekû Tirkiye dikarin paşmayên rêxistina DAIŞ'a terorîst li Sûriyê ji nav bibe. Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê kongreyê xwe li dar xist û navê xwe kir Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye û sekretêr û cîgirê xwe jî guherîn. Dem baş. Rawêjkarê Encûmena Ewlehiya Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî ragihand ku ji derên piştevaniya madî ya rêxistina DAIŞ ya terorîst bûne nehînî û şer hatiye guhertin. Mesrûr Barzanî, Rawêjkarê Encûmena Ewlehiya Herêma Kurdistanê ji rojnameya Washington Postê Amerîkî re ragihand ku rêxistina DAIŞ a terorîst ji berî niha piştbest bin ji bi jêderên wekû Zeviyên petrolê û ferzkirina bacan li ser kesayetên ku din desthilatdariya wan de dikir. Lê belê ew jê derên berê êdî nemane û rêxistina DAIŞ'a terorîst êdî bi nehênî kar dike û şerê wê hatiye guhertin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê doh daxuyaniyek belav kir û tê de gefên êrîşa Tirkiyê li ser rojhilatî Çemê Feratê şermezar kir, dilgiraniya xwe ji biryara Trump derbarê vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê anî ziman. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarî rewşa nû ya rojhilatê Çemê Firatê û biryara Amerîkî ya vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê û gefên Tirkiyê belav kir û tê de daxwaza yekrêziya nav mala Kurdî dike. Di daxuyaniya ENKS'ê de hatiye, Di dema ku miletê me li rojhilatê Çemê Firatê bi hemû pêkhate û netewên xwe ve di tirs û çavdêriya metirsiyê de dijî, piştî gefên Tirkiyê ji bo dagîrkirina herêmê, biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekişîna hêzên Amerîka ji herêmê da ku tirsa me zêdetir bike û rewşeka ji tevlîheviyê bêne meydanê û ji aliyê hemû şopîner û kesên çavdêr li ser rewşa Sûriyê bi giştî û herêmên Kurdistanî li rojhilatê Çemê Firatê bi taybetî rewşa meydanî aloztir û zehmettir dibînin. Ene kesê dibîne, Tirkiye li ser gefên xwe rijde û van gefan red dike û metirsiya vê rewşê li pêş çavê cîhanê diyar dike û dibêje ev wê êş û azarên xelkê me bi hemû pêkhatên xwe ve zêdetir bike eger hat û Tirkiye gefên xwe bi cih kir. Lewma em bang li civaka navdewletî û hêzên hevpeymaniyê dikin ku li hember berpirsiyaretiya xwe derkevin. Û li dijî gefên Tirkiyê rawestin û nehêle Tirkiyê gefên xwe bibe serî. Encûmena Niştîmaniya Kurdî îro di banga xwe de daxwaz ji hemû miletê me kir bi hemû pêkhateyên xwe ve ku mil bi mil û bi hev re kar û xebata xwe bikin. Her wiha daxwaza yekrêziya navmala Kurdî kir. Ew jî di rêya dev ji biryarên tekalî ku çarenivîsa miletê me û doza Kurdî dike. Û siyaseteke hekîmane ku metirsiyê ji herêma me dûr bixe û miletê me biparêze. Piştî heşt salan ji bêencamiya çareseriya leşkerî, pîdviye proseya çareseriya siyasî û bilez pêkanîna komîteya destûrî bike ku erkê wê dawîanîn bi krîzê ye û daxwaz û ermancên miletê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe ve ji bo jiyanek aram û aştî û azadî û demokratî were duristkirin. Û nehiştina terorê û bi dawîhatina wê were. Li Kampa Gewregoskê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê û amadebûna endamên encûmenên herêmî, şax û xwecehî yên Rêxistina Gewregoskê ya PDKS'ê, doh Ebdulkerîm Mihemed berpirsê rêxistinê yê giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye semînareke rêxistinî siyasî pêşkêş kir. Mihemed di semînara xwe de li ser rol û giringiya rêxistinê di amadekirina kadiran de tekez kir û li ser rewşa Sûriyê bi giştî û Kurdistana Sûriyê bi taybetî rawestiya. Ji aliyê xwe ve Mihemed Elî endamê Polîtbüroa PDKS'ê ku di wê semînarê de beşdar bû, pabendiya endaman bi berdewamiya kar û xebatê li ser rêbaza Kurdiniyê tekez kir, spasiya berpirsê rêxistinê li ser wê semînarê kir. Îro li ser daxwaza berpirsê Rêxistina Giştî ya Partî Demokrat Kurdistan Sûriye xwest hevdîtingî ji rêxistina partî ya Gewre Goskê re bide kirin. Û îro ev civat baş niqat hatin şirovekirin ser warê rêxistinî û ser warê siyasî jî baş mesail hat sekin û kêmayên heye û em ê çawa bikarin rêxistina xwe li pêş bêxin û erkên ser milê hevala û em karê xwe tef'îl bikin ew bilehra em xurttir bikin. Kêmayên heyî me li ser sekinîn em ê bihazin tiştin baş bêxin dewsa wa da û pirsin baş heval hatin kirin û bersiva wa pirsiyariya hemiya da. Em hîvin em bikarin di rojê bê danê xurttir û geştir em bikarin rolê partiya xwe xurttir bikin. Waliyê Tirkiyê li Efrînê fermanberên Kurd bi ereban diguhere ta ku welatiyên Kurd li Efrînê ji hemî aliyên jêderê jiyanê ve dorpêç bike. Malpera Basnews li ser zarê jêdereke taybet ragihand ku di seredana dawî de ya waliyê Tirkiyê ji bo Efrînê, rêveberê dezgeha avê li bajarê Efrînê Endizyar Salah Elî li ser karê wî rakir û li şûna wî Ebdilqadir Hafiz yê ku nîzîk ji serokê çekdarên Lîwaê Tewhîd re damezrand. Ji aliyê xwe ve Ebdilqadir Hafiz rêveberê nû endizyareke Kurd di rêveberiya bendava Meydankê de li ser karê wê rakir û li şûna wê yekî Ereb damezrand. Jêder nexwecihî ji gundewarê Helebê eşkere kirin ku hêzeke mezin ya Tirkiyê doh guhişte gundewarê rojhilatê Helebê li ser sînorê Minbic yê jêr kontrola çekdarên PYD'ê. Li gor heman jêderan karwanê hêza leşkerî ya Tirkiyê nêzîkî 50 otombîl û barhilgir û alavên leşkerî ji dergehê Erraî yê li bakurê rojhilatê Helebê derbasî gundewarê devera Minbic bû ku ew dever xêza sînorî ya di navbera wan û çekdarên PYD'ê û hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ye. Her wiha jê derê got ku derbasbûna zêdetir ji deh karwanên leşkerî berev Sacûr ve ku nêzî 300 otombîlên leşkerî li xwe digirt, dide xuyanî ku niyaza Tirkiye û Artêşa Azad bi proseyeke leşkerî berev berfireh li ser Minbicê heye. Kongreyê Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye bi sîstemek nû hat lidarxistin û navê xwe û sekretêr û cîgirê xwe jî guherîn. Îro piştî zêdetirî heftî demjimêran Kongreya Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê bi dawî hat û navê xwe û sekretêrê xwe û cêgirê wî jî guherî. Navê Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê bû, niha jî bi biryara kongir bû Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya. Silêman Oso li cihê Îbrahîm Birû sikirtêr û Abdullah Ocê li cihê Hesen Salih bû cêgirê wî. Kongrê Yekîtî sikirtêr û 19 endamê Komîta Siyasî û du endamê din jî weke yedek hatin hilbijartin û diyarîkirin. Kongrê Yekîtî sikirtêr û cêgirê wî û 17 endamê Komîta Siyasî û du endamê din jî wek yedek hilbijart û diyarî kirin. Kongrê Yekîtî bi sîstemekî nû hat lidarxistin, ew jî sîstema jorên elektronî li ser malpera sosyal mîdya jorên Skypî tê naskirin û bi navê Jora Kurdistana Sûriyê li Qamişlo û Jora Herêma Kurdistanê li Hewlêrê û Jora Tirkiyê û Jora Ewropa li Elmanya hat encamdan. Di Kongra Yekîtî de 166 endam di riya van her çar joran re weke nûnerên deste û rêxistinên Yekîtî beşdarî kongrê bûn. Piştî gotûbêj û rûniştineke zêdetirî heftî demjimêran, dawî bi kongrê hat û Silêman Osû bi 91 dengî ji eslê 166 dengî bû sekretêr û li cihê Îbrahîm Biro rûnişt û rikberê wî Ebdulsemed Xelef Biro 72 deng bi dest ve anî û şikest. Her wiha Ebdulîlah Ocê mîna cêgirê sekretêr hat hilbijartin li cihê Hesen Saleh. Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya ji van kesan pêk tê, Îbrahîm Biro, Hesen Saleh, Marûf Mela, Fuad Elîko, Abdullah Gedo, Mirwan Îdê, Abdulsamed Xelef Biro, Ebdulîlah Ocê, Silêman Oso ke heman demê de sekretêr e û Mihemed Mistefa, Mecdel Delî, Nefîsa Şimûnî, Nisrîn Çeto, Weysî Şêxê, Îsmaîl Reşîd, Fehed Şêx Seîd Bavê Şêrû, Nuaf Reşîd, li gorî jêderan ji nava Kongrê Rêxistina Yekîtî li Ewropa dê bi sîstema kota du endamê Komîta Siyasî ji xwe re hilbijêrin û sê endamên Komîta Navendî. Ku pêk tên ji pênc endamên Serkirdatiya Ewropa ew jî Enwer Naso û Sebrî Mîrza û Doktor Zara Salih û Mihemed Xêrbengo û Ebdurehman Gelo. Dibe ku Komîta Navendî li cihê du endama sê endamên Komîta Siyasî bide Rêxistina Ewropa ya Yekîtî. Her wisa du yedek jî hatin destnîşankirin ew jî Ferhan Mer'î yedegê yekem, Ebdulbaqî Yûsif yedegê duwem ku di heman demê de nûnerê Partiya Yekîtî bû li Silêmaniyê. Rêxistina Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya pêk tê ji rêxistinên hundir ango rêxistinên Kurdistana Sûriyê û rêxistinê Herêma Kurdistanê ku sê rêxistinên. li Hewlêr û Duhok û Silêmaniyê li xwe digire û rêxistina Ewropa ew jî sê rêxistinan li xwe digire û rêxistina Yekîtî li Tirkiyê jî. Hilbijartina Silêman Osû mîna surprayzekê bû, ji ber ku pêşbînî hat kirin Abdulsamed Xelef Biro cihê Îbrahîm Biro were hilbijartin û bibe sekreterê Yekîtî. Lê endamên Kongira Yekîtiyê biryara wan cuda bû û di Kongreyê 80 yê Yekîtiyê de Silêman Osû mîna sekretêr hilbijart û Abdullah Ocê wek cêgirê wî li cihê Hesen Salih diyarî kirin. Şopînerên me hêja berî ku em bultena xwe bi dawî bînin, dubare em ê sernûçeyan bêne bîra we. Rawêjkarê Encûmena Ewlehî ya Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî ragihand ku jêderên piştevaniya madî ya rêxistina DAIŞ ya terorîst bûne nehênî û şer hatiye guhertin. Enekesê gefên êrîşa Tirkiyê li ser Rojhilatê Feratê şermezar kir û dilgiraniya xwe ji biryara Trump derbarê vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê anî ziman û Trump jî radigihîne ku welatine din wek ku Tirkiye dikarin paşmayên rêxistina DAIŞ a terorîst li Sûriyê ji nav bibin. Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê kongreyê xwe li dar xist û navê xwe kir Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye û sekretêr û cûgirê xwe jî guherîn. Bultena demjimêr yek bi dawî hat. Her şad bin.